Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê li ser rakirina ala Kurdistanê li ser termê hunermend Xwedê jê razî Selah Resûl ku PYD ala xwe ferz kir septand ku alak ji alên rêveberiya wê li ser termê wî were danîn. Bila ez vê yekê li gel mêvanê xwe gotûbêj bikim ew jî Şevger Hovik hunermendê Rojavayê Kurdistanê ye. Ez ê li gel wî vê yekê gotûbêj bikim. Hevdema te baş be birêz Şevger. Dixwazim nerîna te bizanibim. Çi şiroveyek tê kirin dema ku Ala Kurdistanê li ser termê hunermend Selah Resûl ji aliyê PYD'ê tê rakirin û alek ji alên rêveberiya PYD'ê tê danîn. Tu çawa lê dinare? Destpêkê spas bo Arkê ku ew peywendî danî. Di do ez dixwazim serxweşiya malbata hunermendê me ye mezin Xwedê jê razî Selah Resûl bikim û cihê wî bihuşt bê û hemî kesê ku çûne Zaxo pêşayî bi rastî hinek hevalê me ye qiyada partî wekû mamoste Hiyam Ebdurehman û dayika Ciwan û Sindîqa Hunermendên Rojavayê Kurdistan û gelek helbestvanên me jî pê re çûn û ala Kurdistanê danîn ser tabûta wî ya pîroz. Belê bi ala Kurdistanê pêşwaziya yê kirin heta Fişxabûr ku derbasî rexê dî bibe lê mixabin vana rabû ala xwe ala gonayê qebûlkirin danîne ser cenazetê wî weke çawa welatê ma dagirker kirina îda miriya jî dagirker dikin bela xwe ji miriya jî navekin şehîdekî me yê pêşmergeyê roj herê hicûmî tabûta wî dikin û ala Kurdistanê dikin Hezar mixabin lê qehremaniya ku da xuyakirin ew qehremaniya ku malbata wî re hiştin ala Kurdistanê di binê kon de danî ez çavê wan maç dikim. Ew dayika ku stran digot û ala Kurdistanê danî ser tirba wî ez destê wê û lingê wê maç dikim. Ew bersivek bû wekû bersiva xelkê me yên Êzîdî li Şingalê Kurdên me yê resen ku dengê xwe nedana van dagirkera vê îsaba irhabî Wisa jî bersiva wê xweşka me li ser wê gorê ku ala Kurdistanê danî li ser tirba wî ew jî bersivek bû ku ku pêşerojê çawa xelkê me yê Îzîdxanê qebûl nekin û dengê xwe nedane wa, heger sendoqa întîxabeyê were kesek dengê xwe nade wa dîsa berê xwe dine partiyê me yê resen ku ev 50 salî bizava Kurdî dikin. Ew pkk çêbûye di ji 75 ve ez wek hunermendekî siyasî, wek endamekî partî, wekû kurê vê rêbaz, wekû hunermendê pêşmerge vana berê xwe daye yek jê. Şer di 76 de hatiye damezrandin bi destê mîta Tirk, dûvra Sûrî û Îran û Iraqê û Heşd û Meşid û vana bi kar anîne û wan xwe kirine di bin xizmeta wan de yek jê dijî rêbaza Barzanî ne nimre yek. Di do dijî. Birêz Şevger yanî niha te jî te anî ziman û ev ne cara yekê ku tiştek wisa bi vî rengî ji aliyê PYD ve tê encamdan beriya niha jî ala Kurdistanê li ser cenazeyên şehîdên pêşmergeyên leşkerê roj her wiha li ser cenazeyên çendîn hunermendên Rojavayê Kurdistanê rakirine yanî armanca PYD ji vê kiryarê ji vî karî çi ye? Armanca wê her tiştek armanca wê jê re Tirka daniye, armanca wê jê re rejîma daniye, armanca wê dijî Kurdayetiyê ne, dijî sembolên Kurdayetiyê ne, dijî navê Berzanî ne, dijî navê Şêx Seîd in, dijî navê Qadî ne, dijî kelîmeta Pêşmerge ye, dijî ala Kurdistanê ye, dijî sirûda netewî ye, dijî xaka Kurdistanê ye, dijî malbata Kurd ya hevdû girtiye, malbat xira kirin, keçê Kurda, zarokên Kurda di ber xelkê de dane kuştin, te'rîb kirin, tiştê rejîmê 50 salî nikarîbû bike vane bi hesanî kir. Ev dijî hebûna Kurdistanê ne. Naxwazin Kurdistan hebe. Îro li başûrê Kurdistanê Kurdistanê Kurdistana ku rizgar dixwazin ji xelkê wê rizgar bikin. Qamişloka rizgar dixwazin ji xwe yê wê rizgar bikin. Yanî ev dijminatîkê bilwekal ji dijmina re dikin. Çavê wan bar nagire ala Kurdî lê nikarin ala Kurdistanê ji çavê me derxin. Rojeke weke îro cenazeyê Berzaniyê Nemir û Îdrîsê hêja derbasî Kurdistanê bû bi ala Kurdistanê hatin pêçin. Bi ev 70 salî û ev 100 salî milyonê strana û helbesta ser vê alê çêbûye. Bi milyone qehremanê xwe bi vê alê hatine veşartin. Ne bi alê Efrîqa û bi aliyê ku sed al alê alên alên bêjî ne alin ev ne alê Kurdî ne. Yanî ew dijî simbolên Kurdan e, dijî ala Kurdî ne, dijî pêşmerge ne, dijî her tiştek in. Divê milet rabe vê îsabê ji hemî Kurdistanê wan derxî. Divê Kurdistan ji va rizgar bibe. Belê, hunermend Şevger Hovik îro tu li gel me bû. Zor spas li ser amadebûna te û li ser axaftinên te.